کردی کرمانجی پرتوکا خواندنه و هینداری دو روپل 10 درس 1 ب هینداری 8 هوالا نو هواله نو هف پیوین گهداری بکن و باشه بیجن که چه راسته و چه شاشه Oğur be sozdar, tu diçi ku derî? Ez diçim çarşiyê. Dibêjin çenteyê nû hatine. Ez ê biçim yekê ji xwe re bikirim. Kara weste, ez jî dixwazim bi te re werim û em hinek kurtepistê bikin. Erê ve lê min jî bêriya kurtepistan kiriye. Ma te bihîst, dibêjin Banûyê ji xwe re hevalekê nû dîtiye û her roj pêra digere. Belê min bihîst, navê wî Demhat e. 5 sal jî Banûyê mezintir e. Yekê ustûyê qalin de û piçek jî ehmaq dixuye. Na lê, Belê ehmaq e, lê pir dewlemend e. Dîsa li gorî gotinan, Banû ji bo perê wî her roj pêre ye. Jêra Opelekê spor a servekirî kiriye û her roj pê digerin. Dengê civan haco heta dawiyê vedikin û li çarşiyê fortan davêjin. Dibêjin ew Demhat pir hez ji Banûyê dike. na keçê ne wisa Ez wî Demhatî nas dikim. Ew mehê carek evîndarek diguherîne. Banû hinek xweşik e û xwendekar e. Lewma pêra digere. Nazdar, bawer bike yên wan ne evîndarî ye. Tu têkiliya baran û berçemê bibihîsî, tu dê biewiqî. Deka bêje lê wan çi kiriye? Ew her roj nebihevran e. Hez ji hev dikin. Hezkirineke ji dil. Her roj di înternetê de diçetînin. SMS-ê ku ji hev re şandine tu kom bikî wê romanekî evîndariyê jê derkeve. Lê te negot ew baran yekî çawa ye. Xortekî bêjin zirav ê delal e. Meriv qêmiş nake li cotên çavên reş binêre. Kêm û zêde hema her tiştên wan bi qasê hevin. Li hev tên. Ji ber vê yekê jî ez bawerim ew ê bizewicin. Aqîbet li serê me.